Gaval mehat Aydu Arfat Rokas bim Lmehilat عود لجان اشترك خلات او غير يوام دستي مباد. عود لجان اشترك خلات او غير يوام دستي مباد. قبل ما هات عيد عرفات ركس بالميلاد. قبل ما هات عيد عرفات ركس بالميلاد. أو دلوج شرك الخيلات هو غيري ومدست مفات. أو دلوجان شرك الخالات أو غريبم دست مفهات. أو دلوجان مشترك الخالات أو غريبم دست مفات. أو دلوجان مشترك الخالات أو غريبم دست مفات. دلم بو بحر ببني تبو جميول تسكني. دلم بو بحر ببني تبو جميول تسكني. تزحل عندي ما جبني هافينا ما بوسر بهات. تزحل عندي ما جبني هافينا ما بوسر بهات. Ew dil û can min ji ter kir xelat. Ew xerîvam destê min vehat. Ew dil û can min ji ter kir xelat. Ew xerîvan destê min vehat. Kanî ew sozê te û min, ka ehdê te li ber destê min. Kanî ew sozê te û min, ka ehdê te li ber destê min. Te bi ku de, te bi ku dibir ew dilê min, ew ehd û sozê min nehat. Te bi ku dibir ew dilê min, ew ehd û sozê min nehat. Te bi ku dibir ew dilê min, ew ehd û sozê min nehat. Ew dil û can min ji ter kir xelat, ew xerîvam destê min vat. Ew dil û can min ji ter kir xelat, ew xerîvam destê min vat. Gava tu li ber çavê min bû, cîhan li ber min heyv û ro bû. Gava tu li ber çavê min bû, cîhan li ber min heyv û ro bû. Gava tu ji ber min dûr dibû, bê teqet sebra min nehat. Gava tu ji ber min dûr dibû, bê teqet sebra min nehat. Ew dil û can min ji ter kir xelat, ew xêrî wan destê min vat. Ew dil û can min ji ter kir xelat, ew xêrî wan destê min vat. Kahelîna me ava kir, bi xewnê şeva me esas lê kir. Kahelîna me ava kir, bi xewnê şeva me esas lê kir. Bayê ber tavê xera kir, ji serê min bir hiş û mat. Bayê ber tavê xera kir, ji serê min bir hiş û mat. Ew dil û can min ji ter kir xelat, ew xêrî wan destê me vat. Ew dil û can min ji ter kir xelat, ew xêrî wan destê me vat. Roj baş, dem xweş, êvar baş, silavên Xwedê li we be. Zîvdar min giş kêfxweş bin û merî we giş maçî bin hemû warî de. Tenduristî, aborî, civakî, welatî, niştimanî heme heme. Xwedê Teala hifza we bike ve Eid û Erefata û we ji qeda û bela bistirîne û emrekî dirêj bi tenduristî pîroz û ciwan bide we. Ez benî veya strana Eid û Erefat jê re dibêjim ser li gor îro cejna siya jî roja cejna qurbanê. Roja sisiyayê roja sisiyayê ji Eyda Qurbanê û cejna Qurbanê çawa dixwazin. Ev strana pîroz Eid û Erefat li ser bîranîna Mihemed Şoxê Mihemed Şêxo ê Nemir rehma Xwedê lê be Sûrê biburim efû bikin pardon rehma Xwedê lê be li hemû miriyê we be û zanim kêmasî jî hene hûn ê ji min qebûl bikin xelatê min kêmasiyê me. Û saeta we xweş. Zor spas ji pêş sena fena. Çi karîm îro ji we bêjim? Ava ez bîna. Ev jî min xwedê min di bîrîka xwe di qorzîka bîrîka xwe di teqrîben pel riziyayê ji ê salnamaya 2006 a ku min kirîbû ji mizgefta Şêx Seîdê Pîran li Parîsê paytextê Komara Fransayê. Îja min xwend min got wala va tiştin pîroz tê de hene. Ez ê ji war bêjim û hûn xwendin jî hûrê û ji min qebûl bikin ka bi çi rengî ji min derdikeve bi min re yanî. Eva ez ê xwendin hûr û va min berçavkê xwe danî bi navê Xwedayê Dilovan ev e. Çawa dibêjin dibê felaketa Kerbelayê. Felaketa Kerbelayê. Piştî wefata Îmamê Hesen Emewiyîna Emewiyîn bey'et bi Yezîd kurê Muawiye kirin. Lê belê Îmam Husên û hinek eshaban digel wî bey'et nekirin. Gelê bajarê Kûfê ku bi wê rewşê hisiyan, xeber şandin ji Îmam Husên re gotin tu were vir em ê bey'et bi te bikin. Li ser vê xeberê Îmamê Husên bi hemû zar û zêçên xwe bi hemû zar û zêçên xwe ve ji Mekkeyê bi rê ket û ber bi Kûfayê Kûfayê ye çû. Yezîd, Yezîd kurê Muawiya, Yezîd ku bi vê rewşê hesiya leşkerek giran di binê qumandariya Ubeydê kurê Ziyad de bi dû wî xist. Li çola Kerbelayê dor li wan girtin. Ew tî û birçî hiştin, di dawiyê de bi eziyetek pir mezin wî şehîd xistin, hemû zar û zêçên wî digel 72 hevalên wî jî kuştin. Û ev tiştê han ku yanî çawa dibin rewşenbîr û zanyar û çawa dibêjin ulemayê dîn û ê li camiyê yanî ew û ev tiştan pê re bûne ev salname çêkirinê ji vir girtine ha. Ev xuyayê ev yanî çavkanî yan jî pirtûk pirtûk a ku ev jê girtin ji navê na El Kamil. Goman wa bihîstiye ev El Kamil heye û cil jî ê sisiyayê û rûpel 432 jê girtin yani ma camê re tiştên cer xwe dernexistina. Binê wê de jî wala sê beytê êş ê helbestekê her nizam kê daniye ew jî ne xerab yanî got bigê ev me di wilo daniye. Dîroka Kurdan tev serhildan e. Agirê Newroz ji bo niştiman e. Zerdeşt şewitî arê wî mane. Hesinê Kawa ji mêj yê insan e. Ev helbesta carimê helbest navê xwe negotiye bê kê danî. Bes ez çawa bêjim ji we re? Îcar ev ya bi rastî ser mesela. Yani gelek mero kar biştexil. Yani mero kar gelekî biştexil. Ser mesela hatina Husên Layê Elî û çawa kuştin li vir tê li vir hûn dibîjin dibîjin dibêjin yani şehîd be şehîd ji bo min û we belkî şehîd çû. Heçê bawermend û heçê bi lef û deweran û kirbê ê çawa dibê ê Muawiya yanî çi Muawiya bi xwe bijî û çi layê wî ha çimkî gelek dibêjin dibê Hesen bi xwe jî gelek dibêjin in Muawiya û jehr kirî li Mekke. Wext çûm hecê jî hevalkê min ê li Medîneyê got heval vê de jî dibê Sehetul Bîqa nizam cexdan Bîqa Bîqa yanî bexçê Bîqa Li wir navê çiyê kal, biçûk, mezin, zarok keçik nehişt Muawiye giş serê gişa hel jê kir û di wê di wir diveşart. Bes ya gotin ke bi êg ew di Cenetul Bîqa li wir got êg li wir hatî şehîdkirin û definkirin dibêje Xwedê giravî herin cenetê yanî. Bes nana ser mesela kuştina Husên ez nana ez îro tişt nabêjim. Ev bes ev ev ji va riwayet. Gelek riwayet û qalûqult hene. Erê hêjayî lê ku mero yanî tiştê mero zane mero bêjî. Belê. Ez ê li vir wilo pêrim bes ez ê rojin din vegirim ser vê vê babetê vê vê mewduayê ji ber ku gelek muhim e. Ser vê yekê ez ê vê bêjim ji we re çima beyat ma hetana ê min beyat çawa medmûn dim fêm dikir. Mana xwe çi beyat? Bes bi bi cû cuan mana beyat çi ye? Min ev nizanîbû walla. Îca min got ji bo bigihim min gava gelek lêkolîn kirin. Min ser enternet narî tişt nedida min. Terceme ha. Min li qamûsa erebî nerî, min li a kurda jî nerî, min tişt dernedixist. Bi a erebî yanî beyat beyat. Bi çiqa xweş e ku hûn vê jî zanibin. Meselen wextê ku Nuh ê pêxember jêr wehî hat û Xwedê Teala emir dayê de yanî xelas tu pêxemberê wê ye û û yanî muhimma te ev e tu peyamê yanî bela bike yanî li alemê. Li Mekkeyê bû wî şaxî. Wextê li Mekkeyê bû yanî gelek yanî eziyet dît ha. Îca meselen Mekkê cê Mekkê jî yanî ew ticaretek alemî ha mûsimê Mekkê hene hecê hene hîn ji Seyyidna Îbrahîm wî çaxî tên xelk tên ji Yemenê wan dera ji Şamê wan dera ji xelk tên cê ticaretê. Îca pêxember qey çavê hine hîn hêk dîtin ji wa pirsîn xelkê ku tên ê Medînê ne. Hîn var diştexile ew ê han ser hespê xwe yê navçî apîna Ebû Ebû Leheb e. Tê jir dê wê îşê xwe ji wî neyne ev ya dîn e. Wilo jir pêş. Bes dîs berdewam dikin bi hev re. Ji pêxember ji ew ê kesê Medînê re dibêje dibê ez pêxemberê xwe Teala me wehy ji min re hatî û ez şandim manê ez peyamê bigînim we a misilmantiyê. Rebo ewana dibêje em pê zanin. Dibê ma hûn çawa pê zanin dibê em ji Medînê ne û cuha ji me re gotiye. Yanî bala xwe bidê. Yanî cihû pê zanin. Ma hin wextê ku sê pêxemberê me hin wextê bi apê xwe re Ebî Talib dat Şamê ticaret dikir zarok bû. Yanî bi rê di xelkê ew dît ku eva kî ku wîna beşerên cihûyî bibîn û bikujin. Îca digel û cihû bi xwe yani çima cihû zanin be ku Tewrata wan danîn yani pêxember bê navî nav Muhammed be. Û digel vî tiştî jî yani ev qab fitna got çêkirin. Sê qebîle hene man bes mucerred dibêjim nabêjim yani qebîle qebîla key a Ora la çar bîgram. Qureyda. İbn Qureyda, Qureyda heye. Qureyda heye û ew jî hene yek dij heye. Na ez ez tirsim ehmeqiya bijim heşî wa. Ez neqle dez ê hazir bikim wilo bikin tezeyê ji bîra min nare. Wilo vî rengî teze ji bîra min nare. Ez serê vê yekê nizam wila min çi gota. E mubayaa mubayaa. Wî çaxî jî wextê ku ku erê em zanin ê ku baş ma da hûn zanin pêxember ji war got li Mekkê deka mubayaa bik mi mubayaa bikin. Û li wir wana ew mubayaa kir. Bes ê min yanî mûlo min fêm kir ka yanî medmûnê am mubayaa çi ye. Wala bil diksiyone ferhengê erebî vir duwê min nerî fransî vir duwê mubayaa çawa dibêjî meselen ku te tiştek firotekî. Di destê xwe hûn didênê di destê xwe din hev yanî xelas hûn muttefiq in destê hev de jînî yanî ew ew mubayaa ke va çû. Yanî di bî û şirê de ha. Bes vir di mubayaa mesela mubayaat reîs mesela dewlê. Ew mubayaat xelîfe yanî yê pê îtiraf bikin û ev bû reîs dewlê pê îtiraf bikin ku evaya bû xelîfe. Bes nizam mubayaa pêxember çi muheqeq mubaya ew wa yê çi yanî tewhîdê eşhedû en la îlahe illallah û eşhedû enne Muhammeden Resulullah pê îtiraf dikin xelas şehadet pê anî. Ser vê yekê bi xêr û xweşiyê dîlim heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.